Belê roj baş Nalîn weke ku te jî amaje pê kir proseya dengdanê îdî bi awayekî fermî dest pê kir li Batmanê jî weke Amedê weke 32 bajarê din yên Bakur ku bajarên herêma Rehe Behra Reşî tê de ne. Rojekî taviyê pîleyên germayî pêşbînî ew e ku yê derbasî jor 25 pîleyan bibe li Batmanê jî 411,003 hilbijêr yê li 448 navend û 1424 sindoqan dengê xwe bidin hem partiya desthilatê AK Partî hem Dem Partî hem Hüdapar hem jî ew em çi bêjin berbijêrên xweser yê ku dikevin hilbijartinan dawî haziriyê xwe kirine tenê ji bo ji bo ji bo ewlehiyê nalîn Dem Partî nêzîkî 3000 kes erkdar kirine AK Partî 8000 kes Hüda Partî kesa tevdîrên tundî ewlehiyê hatine girtin heta vî kêliyê tiştek tune yekem kesê ku min dît reya xwe da keko merheba ji te re Merheba serçava. Reya xwe da Belê. Çima ew xwe zû tevî rojiyê jî tu tu vir de kar dikî erkdarî yan Ez muxtara dayî me jî. Belê. Dema te reya xwe ewil. Yani me got em zû werin. Baş e pîroz be. Hêstekî çawa ye tê çi bêjî? Yani inşallah ji bonê gelê me wê bi xêr be inşallah. Bira sadece dilê hev neşkênin. Yani Musa dixwazin bira kes kesî neşkêne. Belê xuzur bira mübarek be inşallah ji kesî re inşallah. Belê. Ez bipirsim bêjim tê muxtariyê de reya xwe bidî kê tê bidî xwe kê. Ez ê bidime xwe tabi. Li kêjan taxî? Ez rema mehelesê. Çend muxtara de hene ber? Çar hebin. Çar hebin. Belê. Wanê dijî danûstendinê we hene hûn gel hev xeber didin. Tabii tabii. Şu jî li ba me ne kekê min ev jî yek jî ev e. Yek ev e yek bira yek jî li derve ye. Maşallah. Nalî dîmenekî balkêş kamera hundir de ez dikarim wan bibînim. Her sê namzedên çar heb hemî jî li gel yek in dibêje û daxwaza me ya sereke ew e ku di nav aramî û xweşiyê de derbas bibe. Belê yekem kesê ku li Batmanê ew dibistana ku ez lê ez li lîseya Batmanê me lîseyekî kevn e eva ez dibînim wa dayik û bav jî êdî hêdî tenê nalên lê ji ber ku rojîtî ye pêşbîniya min ew e ku îhtimalê hatin yê zêdetir piştî nîvro be wate yanî demjimêr 12 û yekî de yê qelebalixtir bin pêş dibistana li navenda Batmanê nalî 937 sindoqan da 310,654 hilbijêr yê dengê xwe bidin. Batman navendekî gelek girîng tê dîtin hilbijartinên 2019 de HDP 66.3 deng stendibûn Mehmet Demir û Songül Korkmaz weke şaredarê Batmanê hatibûn hilbijartin lê salek piştî wî jî qayûm hatibûn ser wan de li dîsa rêjeya dengê AK Partiyê 28.55 bû Partiya Saadetê 1.49 CHP 1.42 İyi Parti 0.84 bû lê îcar li Batmanê partiyekî din li wan partiya zêde bû ku ew partî jî herî zêde li Batmanê bihêze mabesta min Hüdaparê hebûna Hüdaparê yê li ser encama hilbijartina bibe diyardeyekî çawa rastî ciyê mereqê yek ji bajarê ku herî zêde lê Hüdapar xurt e jî ev bajar e. Pekî berbijêrên bajêr kî ne ez tozek dixwazim behsa wan bikim. Berbijêra Dem Partiyê Gulistan Sönük berbijêrekî ciwan e em dikarin bêjin ew pêştir jî weke hevseroka şaredariya navçeya Bekirxanê ya Batmanê bû. Niha ew carek din weke berbijêra Dem Partiyê li Batmanê dikeve hilbijartinê. Gulistan Sönük yê li dibistana Cumhuriyetê di sindoqa ku reqema wî 2091 e yê dengê xwe bide. Berbijêrê Partiya Desthilatê ya AK Partî Adil Sebatî Ceylan ew jî karsazek e, berbijêrek ciwan e, ew ê jî li Lîseya Anadolu ya Mehmet Şimşek reqema sindoqa wî ji 1293 yê li wir dengê xwe bide. Berbijêrê Hüdaparê Serkan Ramanli di heman demê de parlamenterê Hüdaparê yê Batmanê ew jî li Lîseya Anadolu sindoq numara sindoqa wî jî 1035 e. Rike berê em dikarin bêjin ku ev her sê navê ku min behs kir yê di navbera Her sê navan de derbas bibe. Belê di demên pêş de em ê dîsa bi zanyariyên bi hûrguliyên gelek cûr bi cûr û cewaz em ê li gel we bin. Nalî. Baş e Ebdulselam ماشەڵا وتی کە لە ئامەد ڕکابەریکە لە نێوان بەربژێری ئاک پارتی و دەم پارتیە لە باتمان یان لە ئیلێ ڕکابەریکە لە نێوان کام لایەنەیە بۆ بەدەستهێنانی شارەداری ئەم شارە؟ Belê Reboer Batman ji berê de yanî em çawa bêjin weke partiyeke ku em bibêjin ew kevneşopiya siyaseta Kurd wate HDP û ku îro bûye navê wî Dem Partî ew li pêş in. Min behsa amarekî kir ez dixwazim dîsa wî dubare bikim di hilbijartinên 2019 an yê dîsa herêmî de rêjeya dengê Dem Partiyê 63% bû. Ev reqemekî gelekî zêde ye. Partiya desthilatê AK Partî jî rêjeya dengê wî jî hema bêje 29% bû. Bêhtir rikêberî di navbera her du partiyan de heye lê vê carê tiştekî din tê gotin yanî şîrovekar wisa dibêjin. Di hilbijartinên 14 Gulanê de Hüdapar di nav tifaqa nav hevpeymaniya Cumhur de çar parlamenteran şandibûn parlamentoya Tirkiyê. Ji wan parlamenteran yek parlamenterê Batmanê Serkan Ramanli jî weke berbijêrê Hüdaparê yê bajêr niha tê dikoşe ew jî bû rikeberê sêyemîn. Bêguman li gor çavdêriya me li gor texmîna me jî hebûna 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 Hüdaparê dike ku dengên AK Partiyê li Batmanê kêm bike. Di hilbijartinên 14 Gulanê de tu zanî du tifaq hebûn, du bere hebûn, tifaqa Cumhur û tifaqa Millet. Berbijêrê tifaqa Millet Kemal Kılıçdaroğlu nêzîkî 70% deng stendibû lê rêjeya dengê tifaqa Cumhur ku serpereştiya wî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan Partiya Desthilatê AK Partî dikir rêjeya dengê wan jî 28%an de mabû. Yanî kevneşopiya siyaseta Kurd ya Dem Partiyê li vira gelekî xurt e. Tiştekî cewaz di vir qewimî re bû er dixwazim amaje bi wê yekê jî bikim. Tu zanî îsal li hemî bajaran Hema bêje bi giştî bajarên Bakur Dem Partî çûbûn pêş hilbijartinan di wir de du berbijêr hatibûn derketibûn pêş yek ji wana jî Gulistan Sinûk yek jî Mehdî Özsüzün bû. Piştî ku niqaşê derketibûn Mehdî Özsüzün bi biryara partiyê ji berbijêrî hatibû dûrxistin. Niha rewş di vî şeklî dewam dike. Nalîn deqeyên pêş de em Ez dibînim li cem te di dîmenan de Ebdulselam yanî li Êlihê ewe genc jî tên dengê xwe bi kar tînin. Eger derfet hebî tu li gel wan jî biaxivî heta tu wan amade dikî.